پرۆژەیا پەکێکی یا دۆرپێچکرنا باشوورێ کوردستانێ بەشێ سێ رێخستنا پەکێکی bi دۆرپێچ û hewla dagirkirina ji hundir ya başûrê Kurdistanê nesekinî belkû bi rêya mەدیایێ hewlda nav û dengên hikûmeta başûr xerab bike. Pekekê xebatên mەدیایێ bo jî navbirina desthilata hewlêrê meşandin. Mixabin, di cîhana siyasiya Kurdî de tu hêzek bi qasî pekekê hêza mەدیایê bi kar naîne. Pekekê bi rêya mەدیایê dijminên tuneyî diafirîne. Hevalan ji xwe re diafirîne. Çima em dibêjin mixabin? Ji ber ku medya pekekê ji dagirkerên Kurdistanê pêtir Kurdan hedef dike. Lêgel kaosa li rojhilata navîn medya pekekê jî bi zimanê İngilîzî, Almanî, İspanyolî û Erebî weşan kir. Nûçe û mijarên bi zimanê biyanî tên belavkirin. Pir bi diqqetên hilbijartin. Bi hêsanî tê dîtin ku armanca wan nûçeyan ew e hikûmeta Başûrê Kurdistanê wek paşperû û feodal nîşan bide. Kesê ku çend rojan bi berdewamî çapemeniya pekekê bişopîne, dibîne ku her roj têgeheke wek pedeke, pêşmerge, hewlêr û hikûmeta herêmê tê hedef girtin. Di heman demê de hewl dide têgehên bê bingeh biafirîne. Mînak pekeke ji 2014 ve dixwaze têgehekî mîna AKP û pedekê yêkên biafirîne. Medya pekekê îddia dike hêza AKP ya bi navê Sadat û Daeş û hêzên paramilîter perwerde dike, de heman demê de perwerdê dide pêşmergeyê jî. Pekekê çima vê yekê dike? Em ê bersivê bidin. Ji ber ku Sadat hêzekê xeyrî nîzamî û bêserûber e. Pekekê hewl dide bi vê tawana direw gumanê bêxe ser statûyê yasayî ya pêşmergên Kurdistanê. Dema ku pekeke di çapemeniya xwe de pêşmergeyan bi çete nav dike, li heman demê hewl dide vê têgehê di qada navnetewî de jî biafirîne. Lê hemû dinya dizane ku pêşmerge bi hemahengiya hevpeymaniya navdewletî tevdigere û perwerda wan jî di bin çavdêriya hêzên hevpeymanan de têdayîn. Pekeke bi vê rêbaza direw dixwaze di hişê xwendewanên biyanî de têgehiştinekê biafirîne. Mixabin, ev hewlên pekekê piranî car bê bersiv dimînin. Carekê din jî mixabin ku medya û malperên enternetê yên başûr jî bê rêxistin û bi wan derewên pekekê tijî dibin. Ajansa Hawar Nefs ku bi zimanê biyanî weşanê dike xwedîşopîner e. Lişîna ewkar û xebatên rojava belav bike, ew jî tenê li ser Başûrê Kurdistanê disekine. Wan doza rojava hiştiya û nêrînên wekî Başûrê Kurdistanê dê bibe İsraîla duyemîn di beşa Erebî de dertêxe pêş. Di beşa Engilîzî jî de dibêje mafê mirovan li Başûrê Kurdistanê tune ye. Heta Cemîl Bayê ku rêveberê Sەrەkî yê Pekekê ye, di ragihandina biyanî de bê dudilî Başûrê Kurdistanê biçûk dike. Di Hind peybînan de digot çekan nedin pêşmergey, bidin me. Dijberiya Pekekê bo Başûrê Kurdistanê bi dîplomasiya li Ewropayê jî tê kirin. Keneke li Ewropayê bi rêya sazî, rojnamevan, siyasetmedar û hinek parlamenteran hewl dide bereyekê li dijî hikûmeta Başûr ava bike. Erka Sەrەkê ya karmendên Pekekê li Ewropayê wekî Nilûfer Koç, ew e Herêma Kurdistanê wekî herêmeke paşvemayî û matrîsîdad bidin xuya kirin. Lê hemû dinya dizane ku Herêma Kurdistanê li rojhilata navîn bûye cihê pêkvejiyanê û aramî û medeniyetê. Nêrîna Tirkiyeyê ya înkarkirina Herêma Kurdistanê ew herêma ku bûye rûgeh û qibleta Kurdan heman nêrîna Pekekê ye. Angu dagirkeriya Tirk û Pekeke li derbarê Başûr xwedî yek hizr û bîrin. Tişta Pekeke propagandayê bo dike ku Kurdistan dê bibe İsraîla duyemîn mînakeke zelal e. Dijminatiya Pekekê bo Herêma Kurdistanê hewceyê nirxandineke berfirehtir heye. Herdem yek heqîqet heye ku pêwîst e em jî bîr nekin. Pekeke tevgîreke ji kaosê Sûrî werdigire. İstiqrara Başûr ji bo Pekeke astengî ye. Ji ber bê sedemê hewl dide li Başûrê Kurdistanê kaosê çêbike. Diplomasiya Pekekê jî ku navbenda wê Sülêmaniyê bi alîkariya yenekê û hecda şeعبî kaos tê çêkirin. Ji bo ku Pekeke xwe tê de xwedî û mezin bike. Li dawiyê jî em dibêjin rast e dijminatiya Pekekê bo Herêma Kurdistanê hêj di nava civakê de baş deşîfre nebûye. Lê belê bey eşkerekirina armanca rastîn ya Pekekê pêşî li wan hewlên Pekekê naê girtin. Pêwîst e di pêşîgirtina li Pekekê de asla siyasî û fikrî jî were meşandin.